Mîvanekî min xelkê Efrînê ye, mafnas e, yasanas e Ednan Murad e. Kek Ednan bi xêr hatî. Rêz û silav. Îro tu bi cil û bergên Efrînî li stûdyo mîvanê min î. Carê yekemîn e te van kincan dibînî. Ekîd. Munasebeta wê çi ye kek Ednan? Walla munasebata wê berî gî spasiya Rûdawê dikim. Serçava. Û zor baş li ser Efrînê kar kir. Xizmetkar bî. Em got belkîm eva cara dawiyê bê li Kurdistanê tême Rûdawê. Aha. Belkîm cara dudiyê înşeallah li Efrînê em bi Rûdawê re biaxifin. Tê herî Efrînê vegerî. Înşeallah serê mehê, berî serî mehê, dû serê mehê ev çend rojek din ez ê herim. Aha. Kek Ednan tu çend sal in li derveyî Efrînê yî? 12 sal. 12 sal. Erê. Piştî 12 salan vedigerî. Erê. Çawa ye piştî 12 salan yek vegere bajarê? Ê wella şiûrek û îhsasek yanî tê min zor xweş e û yanî nikam biwesfînim. Bi rastî nikam biwesfînim. Çawa ez ê bigînim gundê xwe, miletê xwe, ehlê xwe li Efrînê. Rewşa Efrînê çawa bûye piştî 12 sala. Yanî mumkîn e em bibin wek ehl kehf. Efrîn hatî guhartin, miletê wê hatî guhartin, tebîetê wê hatî guhartin, tedî texîr demografîk tê de hat çêkirin, dar û ber hatin birîn, malin ava dirust bûn, mustewtenat dirust bîn. Ewa hemî me nediye. Em her nemê îcar pirsyar kin ev çi ye û ev çi ye, ev çi ye. Yekem tiştê bikî çi ye piştî 12 salan vedigerî Efrînê? Wela yekem tiştê ez bikim berî gî ez ê herim ser tirba diya. Ser tirba. Di pişt re ez ê herim mala birê xwe yê mezin. Ew jî wek bavê min e. Wî em mezin kirin, wî em bi xwe yanî bi xwandi dan, wî em zewicandin. Bavê min feqîr bû. Di pê re îcar ez ê serdana ekîd Meclis Wetenî bikim, ekîd mekteba partiya xwe bikim, ekîd ez ê serdana birêz Mesûd Betal bikim, ez ê serdana Ehmed Ebû Suraqa Ebû Ehmed Suraqa bikim, yanî ew jî min pir cara vê re axifî min li ser Efrînê, yanî bi rastî Îcar di vê fetrê de wiya de karin tên kirin li ser Efrînê. Yanî wek agahdar wekî agahî gihiştin min her çarşemekê diçin nahiyakê ehlê wê kom dikin bi rêka muxtar yan derin merkez nahiye û diwesînin gundê di wê ka çi çêdibê li wê gundina çi çênabê ji ber hîn yanî li gundina wek Qirigulê wek Upila wek Şerqiya wek gundin piyê Bilbilê wek gundin piyê Recu We hanî ziman ew li wa gundina hîn hene, hîn fesaîl hene, hîn dibêjin hîn mewsimê xelkê difiroşin yan hîn binpêkirin hene. Lê bi rastî qiyas nabe bi wek berê wek nîzama Beşar û wexta ev xêrî wana li wêrê. Yanî gavin xweş tên avêtin û em dixwazin ew gav berdewam bin û zêde bibin. Yanî ji wê pirtir bibin, milet rehetîkê bibîne. Ana me bi mabeta re axivîm got cem e kesik nema. Hemî vegeriyan ciyê xwe. Bes malik tê de mayî ew jî bûye miqerrê emn el am haliyen di malikê de ne. Ew jî xwediyê malê ne li gund e venegeriye. Bes ew mayî. Me tebeqa yê li Helebê heta çûne malê xwe wergirtine û welew vegerine Helebê. Belê. Riya te vekirî be kek Ednan. Bi xêr vegerî. Û hêvî dikim bidî hemû xelkê Efrînê vegerine cihên xwe. Roja destpêkê min digot yanî min got mayîna li Efrînê çiqas nexweş be gelekî ji xerîbiyê, ji koçberê, ji mayîna di bin çadiran de xweştir e. Çi grûp mane? Grûpên ku mane ew grûp weke berê zilmê li xelkê dikin? Na, na. Li cina heye tê kirin wek min gotî li pî Bilbilê li çend gunda tê kirin, li pî Reco li çend gunda tê kirin kêm bûne. Bes li derê din na nemane, zulmeti nemayî, heta hewacêz nemane. Yanî bi rastî pirik dibin em ji Helebê heta bi gund derin. Cara tu haciz kesî pirs nekirî, tu kî yê, tu derê ku. Û ev gavê aniha li ser dişixulin wek îro bi min re deng kirin û yê bi wan re dimeşê. Got ana karê dane ber xwe birêz Mesûd Betal û Ebû Ehmed derin gund bi gund ew nahiye bi nahiye. Kî vegeriye û malê xwe hîn nestandî. Hene, ne yanî yên ku vegeriyane. Baş e mesela vegeriyane Ereb di malên wan de mane, ew koçber di malên wan de mane yan jî Erebên hawirde. Ew çawa ew mekanîzm çawa dibe? Wî tiştî îşte ji ber wî tiştî mualece kin. Yê vegeriye û hîn mal û milkê xwe nestandî ka sebeb çi ye milkê xwe nestandî eceb fesaîle nedayiyê yan kesin di mala wî de hene mal nedaniyê wa tiştî bi esbabê wî tiştî bielmin. Helê jê re dînin. Dizan yanê karekî baş e. Dane ber xwe û dikin derdikin. Lê ema ev gundê di we gotine, gundê Dêwrîş û ew Basilê û Cilbirê û di Şêxorzê hene, Şêxorzê Jûrin û ê Jêren û gundê Çê. Vana miqerratê Tirkiyê tê dana. Ew ê gundê Çê û gundê Dêrwîş te dî li ser Tirkî pir bilind in. Li çaya Hewarê, li ya cîkî deşta Tirkiyê hemî xuya ne û li ya cîkî jî deşta Efrînê heta Helebê hemî xuya ne, kirine miqer. Yê Şêxûrzê hew jî di hudûdê Tirkiyê de ye, li wê derê du gund Şêxûrzê ew jî bîne miqer. Yê Basilê û Cilbirê ewel çayê lê lûnin. Ewana jî ji ber kevin tedî wexta bi navê Ceyş Wetanî ev kesê li Efrînê Wek sînorek bî neqeba cêşê hikûmet lê Zehra û Nubil ew jî bîne miqer. Îcar berî vê bi çar meha hîn xeber dan. Xeber dan ehlê Cilbirê û yê Basilê va yê vegerê ser zeviyê xwe bila vegerê. Neçê gund, gund na. Bes zeviyê xwe werê rokê dînê mişkile tine. Îcar vegerîn kesin û kesin ji vir Kurdistanê baş nas dikim me nav hildan û vegerîn çûn. Bes çi çêbî li wê derê heta hadisak jî çêbî direktor tê de fecirî û yek birîndar bî derbî ji ber hîn pak nekirine. Bomba di erdê de hene. Mayîn tê de ne. Ana alem pero didê gi çi dikê derin mayîna pak dikin û ji ber erdê xwe biçînin. Eva berî du mehan. Tiştekî din kak Adnan meselen yek çû mala xwe ereb di mala wî de ye dibêje ji bo ez vê malê derkerim digerege hezar e, 2000 e, 3000 dolar bidî min. Ev çawa dibe? Meselen Îmkanê wî tune ne ewqas pere bide wî erebê ku di mala wî de ye. Seke Çawa hel dibe? Çareseriya vê yekê çi ye? Hewa piraniya wê li Efrînê dibe. Ji ber em bibên eqarat li Efrînê giran in, biha ne. Yek di di malekê de ye heqê wê eqarî em bibên du defter sê defter in, 40,000 dolar e. Ewa dibê ez dernem heta hûn pereno didin min. Lê em li am gotî pera nedin kesî. Eger yek li gunda her hew tişt tune yanî yê gunda boş kirin û çîn û mal boş man. Rast. Te zanî gunda yanî ne ne wek Bajêr e. Bajêr e. Heta li muhabeta îro yekî got mala min dan min, min 3000 dolar dayê. Min bi xwe 3000 dolar dayê ji ber got camêr ne zêde bîn ji min bir ji ber xaniyê min ava kiribî. Yanî mesref lê kiribî. Min ew mesref dayê. Yanî camêr bi xwe got min ew mesref dayê, kesê mesref lê kirî. Ema erebê din bi rastî yanî yê gunda ew heta li bajar yê çûne pencere hilkirin birin. Derî hilkirin birin. Şirîtê kerebê kişandin birin. Yanî mal rêz kirin. A ji ber wê carkê belkî eyn li stûdyo ez axifîm bi got aniha dema dezga xêrxwaziyê Berzaniyê alîkar bê bi ev kesê vedigerê re derê vedigerê mal Çi ew, çi ehzabê me kurdî, çi meclîs wetenî. Kêlek wan biskin, vedigerin derin mal, erê berê bi zehmetî diçûn, peren pir didan, bi qaçaxî diçûn. Aniha serbest e. Yanî rêk vekirine, rêk vekirina rêka jî hêşt erebê hawirde herin û hêşt xelkê Efrîn jî serbest vegerê. Ê vegerî derê mal tiştik tune. Yanî pêdiviyê cîhanê tune. Rast. Jê re berad gerek e, xesale gerek e, el yanî tiştê pê jiyan bike. Dibe yanî dezge bi va karî rabe bi xelkê Efrîn re ev dema wan e. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî jî li wê derê ye. Li wê derê ye xweş xizmet dike, zor spasiya wan dikin wekî gotiye. Lê hîn ji vê bêtir bike. Binê ez ji we re bêjim ka vê kamîrê bidin min. Ednan Mûrad bi rastî pir Tu bûyî alîkar. Tu gelek caran bûyî mîvanê me. Te tiştek li Efrîn nema û negot. Binpêkirinên ku çêdibû te kirine dokumênt. Te xizmeteke pir mezin kir. Rast e tu li Hewlêrê bûyî lê te ji bo xelkê Efrînê xizmeteke gelekî mezin kir. Bes rih û dilê me li wir bû. Rih û dilê te li Efrînê bû. Li Efrînê bû. Em zimanê wan diaxivîn. Bi mêjiyê wan difikirîn. Ew çi dibînin ne ez çi dibînim. Te tu li vê derê Ji bo raya giştî tu bûyî dengê Efrînê. Yanî min dît, şahid im, te xwe ji Efrînê qut nekir. Bi xêr biçî. Madam cara dawî ye ka zehmet nebe. Cîmî bînin. Madam cara dawî ye tu li vir dibî mîvanê me kek Ednan. Mala te ava. Zor spas bes ez ê du xwestek min biçûk înşallah. Du xwestek min biçûk hene ez ê bêjim. Ji vê kamerê re bêje. Eva ne ne dervayê Efrînê. Baş e bêje kerem ke. Yek xelkê me Rojava. A li vê derê binêre. Yek xelkê me Rojava li Hewlêrê muhletê wan tine, îcazê siwaqa. Îcar miror wan digire, astengiya jêr çê dike. Muhletê Sûrî çira yanî pir bi min re gotî heta dibêjim. Pir gotine heta ana ez têm dibêj bîr neke ha bêje. Çira dibên tu Sûrî ya em Kurdê Rojava ne. Tu Sûrî ye mola tu Sûrî naxin. Ama hinek derdixin li vir ê ku îqameyê wan Derdixin derdikeve derdikeve bes yek heye dernexistî mola tu Sûrî bî reis. Xêr e mola tu Sûrî li vir naxê. Eva pirsa hikûmet karê hikûmet e ne karê me. Ne karê me. Ewa ne karê me. Pirsgirêkên wan hebin hêvî dikim Ewa ne karê me. Yek ê dudiyê ji îdara. Îdara me û Rojava. Rêveberê xweser. Yanî pir kes ji Efrînê tê tedî wereqa ziyara wexta ra dikin pir bi çetinî tê. Pir bi çetinî tê. Îcar yek tê jî jinek tê du zarî bê re ne. Zariyê xwe qasir in çênabê tu herê. Ya bo ez bavê xwe ez diya xwe ez êkê zariyê min bi min re herin dibê çênabê qasir in. Fe ez ricakê dikim yanî ji kek Ehmed mesûlê hicra û cewazat ana Jina kurê birê min li vêrê ye, hatiye Rojava bî heftek li Qamiştey, jinik û du keçik xwe vêrim çîkin û du du xwe li Helebê ne cameyê dixwînin. Yanî her muhakê wê li cem bê û vegerê. Îcar gotin bila bav were. Bav ji Kurdistanê çi wêrê? Dîsa bernedan bav hîr û vegerî hat Kurdistanê ewel wêrê. Hêvî dikim rehetî Ez bi hêvî dikim birêz Ehmed sibe de eger Ez ê bêjim here cem. Sibe di erê cem îşê wê çareser bikin. Kek Ednan tu li vê derê bûyî te behsa Efrînê dikir tê hevrê herê Efrînê em ê ji vê derê te bikin mîvanê xwe em ê bêjin Kek Ednan tu li Efrînê yî vê carê Efrîn çawa ye? Bi xêr biçî rêya te vekirî wê here bî mala te zor zor spas. Serçavê me. Kerem ke.